Rewşa aboriyê li Herêma Kurdistanê çawa ye? Başûrê Kurdistanê bi dewlemendiya xwe ya petrol, ava şêrîn û gaza xwezayî tê nasîn. Lê gotineke pêşiyan heye dibêje, Xweşikbûna Kurdistanê bûye bela li serê Kurdan. Îro heman tişt ji bo Başûrê Kurdistanê derbasdar e. Başûr ketiye halê mirinê. Pêşmerge êdî parsê li ber deriyê mizgeftan dikin. Lê mala Berezanî hayê wa ji bayê felekê tune ye û kêfa xwe dikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê 2015 de tenê fonê heşt mehan daye. Di sala 2016 û hevdan de nîvê fon belav kirin û mehek jî bi temamî nedan. 2019 tenê fonê neh mehan belav kirin. Di 2020 de çar mehên destpêkê tenê belav kirin. Ew jî ji rêjeya 21 ji sedî heya 18 ji sedî kêm kirin. Ev yek jî tê wateya ku ked û xwêdana milet tê dizîn. Çar dahatê aboriya Herêma Kurdistanê hene. Yek firotina neftê, 55 û 5 ji sedî dahata Herêma Kurdistanê li ser firotina neftê ye. Duyemîn gumrik e. Ku 25 û 6 ji sedî dahata Herêma Kurdistanê li ser gumrikê ye. Sêyemîn şaredarî. Risûmatê wê 8 û 54 ji sedî ye. Dahata çaremîn bace 7 û 69 ji sedî ye. Û ji hikûmetên navdewletî jî di du û 56 ji sedî alîkarî ji bo hikûmeta Başûrê Kurdistanê tê şandin. Dahata yek heyvê ya deriyê sînorî 300 milyar dînar e. Di nava salekê de sê trilyon û 600 milyar dikeve dest de. Dahata yek heyvê ya neftê jî 570 milyar dînar e ku dikeve destê hikûmetê de. Salane 6 trilyon û 840 milyar dînar e. Ji bace di heyvekê de 90 milyar dînar, di nava salekê de yek trilyon û 80 milyar dînar dikeve destê Herêma Kurdistanê de. Ji şaredarî di heyvekê de 100 milyar dînar, di salekê de yek trilyon û 200 milyar dînar bi dest dikeve. Û ji aliyê hêzên navdewletî ve jî 30 milyar dînar, di nava salekê de 360 milyar dînar alîkarî tê dayîn. Bi giştî di nava salekê de 13 trilyon û 80 milyar dînar dikeve xezîneya Herêma Kurdistanê de. Ma ka ev qas pere bi ku derê ve diçin? Gelo wê mala Berezanî kengî dawî li vê diziya xwe bînin? Û wê heta kengî çav li ser wan were girtin?